Lillahi Rabbil Alemîn ve selatu ve selam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Xwedê Teala me we tev di efû kê ê rûpela me Bustan el-We'zî wel Erşad Vaaz Mehtesî ê ku mutabea me dikê teqîba me dikê Xwedê Teala Ezze ve Cel gunê we efû kê. Xwedê Teala stara xwe li min û we kê. Xwedê Teala Ezze we Cel zarokê we salih bike. Xwedê Teala deynê we sivik bike. Xwedê Teala me şaş neke. Çi însanê mutabea me dike, taqîba me dike, însanê me dibîne ji vê cihê mubarek meqamê cama Hezretê Hacîr Hacîra Xwedê Teala se'î û sefayê û merwayê bike qismetê we jî. Xwedê Teala destê me û destê we ji destê pêxember qut neke înşeallah. Xwedê Teala Ezze we Cel dê û bavê we efû ke. Vî cihê mubarek em silavê xwe ji wir dişiyênin ser rûpela me Bustan min We'z bi Ez Behçesê. Xwedê Teala kêmaniya we nede. Em hêviya dua ji we dikin. Însanê deynê wan hene Xwedê Teala deynê wan sewa rake. Însanê tê cumua me, tê xutba me, ê ku me nas dike, me nas nake, Xwedê Teala gunehê we efû ke. Xwedê Teala kêmaniya we biguhore. Xwedê Teala roya spî bike înşeallah. û umr bike qismetê we. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.